Arkadaşlar sözlerimizi fazla uzatmayacağız. Çünkü biliyorsunuz çalışma zamanıdır. Bizim oturma gibi bir lüksümüz yok. Hele de bu tarihsel sürecin yeniden yazıldığı, yeniden dünya düzeninin oluşturulduğu bir yerde Kürt halkının oturma gibi bir şansı yok. Yeniden tarih yazmak, tarihin yazımına müdahale etmek ve yepyeni bir dünya, demokratik bir toplum oluşturmak için biz buradan çıkıp hep beraber tekrardan koordinasyonlarımızı aktifleştirip hep birlikte çalışmaya başlayacağız. Dediğim gibi soruyorlardı Kürt halkının temsiliyeti nasıldır diye. Kürt halkının temsiliyeti her zaman için sokaktadır. Kürt halkının temsiliyeti her zaman için alanlardadır. Hiçbir zaman hiçbir yasa onu ortadan kaldıramadı o iradeyi ve o irade yıllarca cezaevinde kaldı. O irade yıllarca tutuklu kaldı, hayatını kaybetti. Ama şu anda şu salonda ortaya çıkan manzara kimsenin bir şey başaramadığını, Kürt halkının iradesini kıramadığını ortaya koyuyor. Hûn jî zanin ji bo çarê çilê mîtînga me hebû, rewşa hewayî musade nekir yanî me mîtînga xwe li dar nexist çarê çilê û hûn jî zanin heval Abbas jî got 25ê çilê em ê mîtînga xwe ji bo hêvî û ji bo azadiyê, ji bo azadiyê Rêberê Gelê Kurd em ê dîsa mîtînga xwe li dar bixin li qada îstasyonê saet yekê de. Û îja hûn jî zanin heya niha ji bo çarê çilê em li nav taxa, li kolana, li bi meclîsa xwe, bi kesem, bi kesan, bi hev re me meş me xebatekî pir baş meşand. Bi coşekî, bi coşekî mezin me xebatekî xwe meşand. Îja em dixwazin gere em moral û motivasyona xwe wenda nekin. Em dîsa bi vê coşê, Bi coşekî mezin em xebata xwe yê ji bo mîtîngê, ji bo hêviyê û ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd em xebata xwe ji bo mîtîngê bimeşînin. Wek hûn jî zanin heya Rêberê Gelê Kurd azad nebe gelê Kurd jî em jî ne azad in û em jî azad nabin. Bi vê moral û motivasyonê gere em bi hev re dîsa li taxa, li kolana, li navça, li navendê bi hev re bi meclîsa, bi em bêjin navçê der û navçê navendê em bi hev re dîsa bi wê moral û motivasyonê xebatê xwe bimeşînin, em bibêjin, em bi dengekî bilind biqîrin û em bibêjin heya Rêberê Gelê Kurd azad nebe em jî ne azad in û gelê Kurd jî azad nabe. Ez serkeftinê dixwazim hevalno. Spas.